Îro li Hewlêrê Heşdehemîn Konferansa Mezopotamya ya Pijîşkî dest pê kir. Ji her çar perçeyên Kurdistanê, ji Ewropa, ji gelek welatên din doktorên Kurd amade bûn. Derdora 20 bijîşkên ji Rojavayê Kurdistanê jî tê de beşdar bûn. Serok Mesûd Barzanî jî di vekirina wê konferansê de amade bû, axaftinek pêşkêş kir. Serok Barzanî behsa proseya aştiyê ya li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê kir û got, Ew dilxweş in ku destpêşxeriyek ji bo aşîtiyê heye û hêvî kir ku kesek astengiyan li pêşiya wê pêvajoyê dernexîne. ئەوەی کە جێی دڵخۆشیە بۆ ئێمە لەمە خێرانە بیستمان کە دەستپێشخەریەک هەیە بۆ پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا. ئومێدەوارین سەر بگریتن و و کەس کۆسپی بۆ دروست نەکات. هەموو کەس دەتوانی قسە بکات بەڵام شەرت کردارە و وتەیەکی عەرەبی هەیە زۆر جوانە ئەڵێ رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. بریندار کرم غەریبی. Hûn bêjim strana kê hûn ê bêjin ya Ciwan Haco ye. Îro li Hewlêrê li pêşiya Serok Barzanî û bêhtirî 500 doktorên Kurd, hunermendê navdar Ciwan Haco di dehemîn konferansa pijîşkên Kurdistanê de ev stran got, Birîndar kirim xerîbiyê. Ciwan berê xwe dide pijîşkan, doktoran û dibêje berê dema me doktorekî Kurd didît em gelekî kêfxweş dibûn. Lê niha Doktorên me bûne bi hezaran. Dibêje Xwedê we zêde bike. Bi vê gotina wî Serok Barzanî, Serokwezîr û hemû doktorên ku li konferansê amade bûn gelekî kêfxweş bûn û keniyan. Berê zemanê berê ez jî î de bi emer mezin bûm heyra. Wexta textorekî kurd me dît kêfeyekî dat. Bêje maşallah niha bi hezaran e. Xwedê we zêde bike. Birîndar kirim xerîbiye Ez ji xwe kuştim xerîbiye Min besa ji vê ziyatiye Berêm keta vê bariyê Kuro lawo welat xweş e Me jê bar kir rojê reş e. Dijmin sota wek serxweş e. Zulm û zorê me da meş e. Vê buharê gul pişkivî çol û çiya û dilê birî.